Îro bi rastî ev cêşê Iraqê em nizanin çi ji me dixwazin. Dibêjin em ê ên bi zorê kevne vir de yanî cêşê Iraqê tiştek ji me re nekiriye çi ji me re kiriye em nizanin çi ji me dixwazin jî. Em însanetiyê dimeşînin em bi însanî dibêjinê tê em dibêjin cî me dawa heta hecî derewe ku me dawa. Bes vê derê ciyê gorê dikom bin ciyêka zarokên me tê de şehîd bûn. Sisê heşt jî rast rast qasî van hemerê wan bû rast qasî van etatê wan bû iş pişt me bazdan û em li destê ê Daeş de hêlan û em firotin. Dîsa mîtê Tirkayîn aha gava dîtirê ser satir bûn min gotê min got ser satir dawin mîtê Tirkawin bi Tirkî peyivîn. Ev ne cêşê Iraqê ye ev mîtê Tirkayîn e cilê cêşê Iraqê li xwe kirîne û hinek însanan rê daye tê dibêjin werin bikevne gundkê Ezêr de gundkê Mîrza de. Sîbayê de Til Izêr û Girzerik wê kevne kê derê de hê wê kevne kuî de hetanekî de ava ruhne çavên me ye û ruhî li ber bedena me ye dereke bi xwîna şehîda me birî em wê derê nadinê tê heka divêne bi xweşî bilanekê de me qebûl bikin ya beşa me qebûl bikin sayîşa me qebûl bikin ya ceşa me qebûl bikin em ê vêg re li ber Daeş sekirin heke rasta Iraqa dibêje em sînora diparêzin û em Iraqê diparêzin. Serê cêşê Iraqê em kesî qebûl nakin. Ê hêza me jî heye, em jî ti însana qebûl nakin. Em jî Iraqî ne. Em zarokên me Iraqî ne. Ya beşa me Iraqî ye, ya ceşa me Iraqî ye, sayîşa me Iraqî ye. Iraq qebûl bike, qebûl bike, qebûl neke, em jî ew însanê ke bercewendê xwe şexsî dibeşînê û îro li bin hinek hêza de cilê cêşê Iraqê li xwe kirine, divên şer bikin, dibêjin em ê şer kin. Veyne li vê derê sekinîne haka sisê heşt hev ev hemer û ev etat û ev êwar hemû sisê heştî li pişt me de be û midehfa me kiribe yeka çi jinê Êzîdiya û yek însan ne şehîd dibû û ne yeka çi jinê Êzîdiya dikete destê DAIŞ de û ne iqtisab dikirin ne tecawizî li ser dikirin ne goştê zarokên me kelandin û ser xwarinê kirin û dane dayikê wan. Çi ji me dixwazin? Çi divên? Dîsaneke de siyaseta xwe ser me neşîn. Ê Berzaniya, mala Berzaniya û Erdogan e û reîsê Iraqê ye tifaqê xwe kirîne, dîsa Şingal firotîne. Ev der ev coğrafî ma ye. Tinê ev der ma ye. Haka parêzin rasta cêşê Iraqê bila çin Bexdayê biparêzin, bila çin Besrayê biparêzin, bila neyên midehfa min nekin. Me zarwên me zarwê diye beşê. Yê ceşê DAIŞ şikênan. Wextê DAIŞ şikênan dî hingê ev ceşê Iraqê li kê derê bû? Çima hingê etan nedanê tê? Çima pişta me nedigirtin? Çima îro etan nane me pişta me nagirin? Nabêjin we şerefa Iraqê parastiya, we namûsa Iraqê parastiya. Bangewaziya min ji dewleta hemwar re heye, ji dewletên navnetewî re heye, ji hiqûqil însan re heye. Haka tiştekî ji me re bika. Bê me ve, bê Êzîdiya ve, bê Şingal ve bilanekê de xwe bigehîne me hîn neteqî. Haka ji me re neka û me ve neyê lazim e min ji Iraqê derkevin. Me xwîn rijandê zarên me li bin elema Iraqê de şehîd bûyne. Çi ji me dixwazin? Haka em firotîne bila em zanibin, haka wê ji me rekin bila em zanibin. Deste xwînmijano şervano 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 şervano. Nizanin we çi ji me ye Welat welatê me ye Nizanin we çi ji me ye Son bi xwîna şehîdan cihê we bir tune ye Bila cîhan bizane ya beşe hêza me ye. nerdê ma bidiza, qen nerdê ma bidiza. Qen nerdê ma bidiza, qen nerdê ma bidiza. Welat welatê me ye, nizanin we çi ji me ye. Welat welatê me ye.